مالا پروفسور کانادی داوید رومانویه لباجار سپرینگفیلد لولایت مسوری آمریکایی. ام فتویا من لگال باسکلین لباکو به سالی 94 رومانو سالا 1996 ji Tirkiye bi bisikletê hatiye başûrê Kurdistanê û pişt re jî çûye Rojhilatê Kurdistanê. به باسکیل رشتم با نویم دیوید رومانو خاکی کانادام زمانی دایکم فرانسیه بلام کتابخانه به انگلیسی کردم. رومانو سالانه ل آمریکای دی 21 آداره ده جشنا نوروز پیروز دکه. ev welatiyê Kanadî nivîskarê çar pirtûkên derbarê Kurdan de ye û bi dehan lêkolîn jî di vî warî de kirine. Dibêje heta ku ew li jiyanê be dê li ser lêkolînên derbarê Kurdan û Kurdistanê de berdewam be. Ev sê pirtûk û pirtûkekî din ku min li malê hiştiye li gel van pirtûkan ku beşek ji wan min bi xwe nivîsîne. Ew karin ku min li ser Kurd û Kurdistanê kirine. Min hinek xebatên din jî derbarê pirsgirêkên Rojhilata Navîn de hene. Niha binivîsîna pirtûkeke taybet a li ser siyaseta derve ya hikûmeta Herêma Kurdistanê ve mijûl e. Mamosteyên zanîngehê li Amerîkayê 7 salan carekê dikarin yek demsalê betlaneyê werbigirin. Romano biryar daye betlaneya xwe ku 7 salin li bendê wernegire. Duê demê de bê hewlêrê û li zanîngeha Salaheddîn bê beramber dersan bide. Romano gelek ji ajelan û jîngehê jî hez dike û serokê rêxistina hevpeymaniya robarên Amerîkayê ye ku zêdeyî 5000 endamên wê hene.